Keremka. Dibê zilamek hebû, sê kurê wî hebûn. Erê. Û feqîr bû, ti tiştî wî nebû kerekî wa hebû. Bavê wa nexweş ket. Gotine bavê xwe goya bû got ha. Got moj mirinê naxeydê. Ka te şîretek li me nekir. Got kurê ma dê çi şîretê li we kim. Ti malî wey zor û zehf nîna. Wiha ye kerêkik. Heke bi kurmanciya xwe hûn lev hatên piştî mirina me. Hûn lev hatin hûn ê lev ên hûn ê dine hevdu. Heke we neda hev dev hev ve neberda. Her ne cem malakî ê we bi şerîetê lev ênê. Got belê. Ha çi hindik û çi gelek dibe rabû. Sirê hazira xwe ji bavê wa mir. Bavê wa mir çend roj tê ve çûn. Rojekê yê mezin Bakir her du kê dîtir. Kurê wî got got keko got ha got hey ev kerkê baheye neqeba me da. Hema ez birayê wê mezin im got hûn biyan bikin bila nê ji min re bê bê pişt. Yê navê got wela keko no. Got yê mezin û yê piçûk lazim e bidine me ez yê navê me. Yê piçûk got heyra ez birakê wê piçûk im gerek hûn her du jî bidine min. Lev nehtin. Lev nehtin got heyra dem her nesrîhet em ê biya bavê xwe kin. Çûne cem Allay got ha kurê me xêr e. Got zanê gorê. Got Xwedê ti malî me zor û zehf nîne kerikî me heya bi dev hev ve naberdin. Bêje me hatine cem te. Bavê min gotibû heke hûn lev nehatine wesiyeta bavê min a. Heke hûn lev nehatin herine cem Allakî bila nêwa şerîetê lev bêne. Îdiya me hatine cem te ka te çi dibêjî. Goza nêguarê, go heyra hecêka urf a, ma ne kerik a. Urf jî yê di ber şerîetê re ya. Vê de hema go hûn her sê ya xwe bikine yek û hûn bê me bi urf lev bêna qîma xwe bênin, ez ê we bi urf lev ênim. Divê her sêka ya xwe kire yak go seyda min qebûl kiriye bi urf me lev bêne. A go bi urf ez we lev bênim guarê. Go zanê guarê. Go hûnê bêxîretiya xwe bêjin kî ji wey bêxîret bê em ê vî kerî di newa. Divê de bila yê mezin dora yê mezin a. Bila bêxîretiya xwe bêje hûn her du jê bêjin Hecca ji wey bêxîret bê em ê vî kerî dine wî. Got baş e. Qebûl kirin. Qebûl kirin. Got ê mezin gote kerem ke bêxîretiya xwe bêje. Got seyda got ha. Got neqeba dam û dinhaya. Got banê me qurmandiya. Qeşa girtiya. Û neqlekê wextekî sêvê bay zêrî lê re bû û berf û baranê dayê dew bay zêrî. Û ev qeşa ha banê me heleha û çilo baran tê dikeve xênî de. Got heta sibehî dilopekê gotiye nit, nit, nit li kortika çavê min ket û min xîrê nekir ser bêlgih serê xwe ha her ku çêkim ji ber bin malêkê. Wallah zehmet a bijî. Xeyr hatî av. Rehmet dê bavê te ya bi qewet be ji te re. Han han pirsa te kir Quran. Min kya got? Bi got ma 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 neçaxê wê got were got aha ha te were. Xwe nede ber wê der. He? Were ji wê der xwe bide wê. Ew de herûna. Çima kurim? Ez vîdeo digirim. Evê de em ê mesela xwe bêjin bi her du xeberan. Bêje ya bêje. Herê derûna erê. Got dora yê naviya. Ez ê çim kas mêjnek min mêjnek ye. Got seyda heyva temûz û tebax ya. Û kezebê bihaliş têhne çiq çiq in ez ê di nîvê avê de ma. Yê bava xanê Û ava lêva min a hema ku ez bidime ber qurta ez vexwim û min xîre nekir ez vexwim. Wah li Xwedê ev çi zehmet e. Got ê biçûk got ya bo tu ji ya xwe bêje deyn neke. Got ya bo te bêje ka tu jê çi dilê xwe de te gerandiya. Tu jî bêxîretiya xwe bêje her du birakê te gotin. Got dîsa deyn neke. Got ma ev birakê we yî kerre yî lale û çima ez naştexilê. Got wela seyda ma ne heta niha diştexilî. Got ya bide bêje ka tu jê çi bêjê. Got seyda ez xîre nakim biştexilim. Ha got wellehî ker tevl û kurtên gihavî. Êdî rehmetê bavê hadir.